Bi navê Encûmena Kurdî em pêşgeriya hevalê xwe, nûnerê xwe li Îtîlafê Doktor Ebdulhekîm Bişar dikin. Gerek berî nuha jî, berî bi sala gerek çûba nav xelkê me, biçiya nav xelkê xwe, bineriya Rewşa xelkê xelkê me yê Kurdê Efrînê çi ye? Li wan guhdarî bikin, êş û azarê wan, kêmaniyê wan, çi te'de li wan tên, çi tişt li wan tên gerek ji me re bigot, yanî ji wan re gotiba me karîbû tişt ji wan re bikirana em karibin vî xelkê xwe ê mayî û ne Tev were jî em karibin ev kesanê xelkê me yê Efrîna ê ji derve jî ê ji dervî welat dibê nas bikin karibin em wan kêm zêde vegerînin bajarê wan. Em dîsa hevalê me bi bi am ê hevalê me yê Encûmena Kurdî li Îtîlafê em dixwazin ne Doktor Ebdulhekîm Bişar tenê here Efrînê em dixwazin giş beşdar bibin û giş muşareke bikin û muşareka xelkê xwe li Efrînê bikin.